Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem cemaat-i müslimin, em Ramazanê hanekê me elhamdülillah em hatine dawiya dehê paşî. Dawiya dehê paşî ku en zef îbadet meqbûl e tê de, en zef ku em bêjin însan tê efûkirin ji gunehan di vî dehê paşî de ye. Lewra Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gotiye, Dehê paşî Remezan mexfîreta ji gunehan e, efûkirina ji gunehan e. Di vî dehê paşî de gelekî xêr, gelekî îbadet, gelekî xwendina Quranê gele meriv di vî dehê paşî de bike. Lewra Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gava ku dibûya dehê paşî ji Remezanê dibêje ehlê xwe şiyar dikira, bi xwe jî cehd û se'yî dikira û Pêşmala xwe însanek pêşmala xwe bilind dike, çand bilind dike ji bona îşê xwe bike. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di vî dehê paşî de çi dikira? Evî îbadetê hanekê dikira. Remezan malûm mehekî zehf muşerref e, mehekî zehf mukerrem e. Tabî anegorê zahirî meriv tî dibe, birçî dibe, ema di heqîqeta xwe de ni'metekî ye li ser ebdê xwe Rebbê Alemê. Ne evî ni'metê hanekî kiriye, ev ni'metê hanekî ev e ku Rebbê Alemê evî me hanekî firset ola re şandiye pê ebdê xwe efû dike, gunehê wan efû dike. Rebbê Alemê di vî meha hanekê de gelekî ebdê xwe efû dike ji gunehan. Wan bê guneh paqij dike heta eydê. Îca ku meriv ewqasa însanê ku meriv gunehkar e, ewqasa ji Xuda dûr e, ewqasa em bêjin zemanekî xirab de em ketinê ku di vî dehê paşî de meriv îbadet bike, heqê Vî dehê paşî bide Rebbê Alemê çi dike? Gunehê me re efû dike. Di vî dehê paşî de şevekî heye ji wî şevê re dibêjin Leyletul Qedr. Leyletul Qedr Rebbê Alemê wisa di Quranê de dibêje xeyru min elfî şehr. Ji hezar mehan daha xeyrtir e. Yanê 80 kusûr sal dikeve. Di vî mehanekê de kî evî mehanekê îhya bike Evî xisûsî vî roja hanekî qasê hezar mehan xêra wî heye. Di vî roja şeva hanekê de çi bike? Dua bike, îbadet bike û Quran bixwîne, limêj bike, qezayê xwe bike, limêja sunnet bike, witrê xwe bike, Xwedê Teala çi dike? Qasê hezar mehan xêra wî heye. Di vî mehanekê de Xwedê Teala dibêje me Quranê di vî mehê de nazil kir. Inna enzelnahu fî leyletil qedr Me Quranê di şeva Leyletul Qedr de me nazil kir. Leyletul Qedr xeyr min elfir şehr dibêje, melayket dibêje nazil dibin di wî şevê de diçine her malê rehmet Ji teref Rebbê Alemê de tînin, diçine her malê çika kîjan îbadet dike, kîjan li ser sicada xwe ye, kîjan Quran dixwîne, kîjan dua dike, diçine wî malê jê re ji Xwedê îstixfar dikin. Yanê ji Xwedê re dibêjin ya Rebbî tu evî ebdê hanekî efû bikî. Tu evî ebdê hanekî tu wî bixefirînî. Ji Rebbê xwe Çi dixwazin? Efûkirina vî însanê anekê dixwazin. İşte cemaetê mislimîn em di axir zemanê de zemane xirab danin. Guneh elanen tê kirin, xirabî zêde bûye, xirabî ketiye her derê, her malê, her her memleketê zemanekî wisa em ketinê. Em jî di vî dehê paşî de hişê xwe bînin serê xwe. Mihaseba nefsê bikin, em ji Rebbê xwe efû bixwazin, belkî Xwedê Teala me efû bike. Lewra Hezretê Ayşe wisa dibêje, dibêje Ya Resûlullah, di vî şeva hanekê de em çi bikin? Em çi îbadetê bikin? Em çi duayê bikin? Dibêje evî duayê bikin. Allahümme inneke afun tuhibbul afwe fa'fu anna. Fa'fu anni. Ya Rabbî tu efûker î. Tu me efû bikî, tu ji efû hez dikî, tu me efû bikî ya Rabbî. Allahümme inneke afun. Ya Rabbî tu efûker î. Tuhibbul afwe fa'fu anni. Tu ji efwê hez dikî, tu me efû bikî. Yani Rabbê Alemê malûm merhemeta wê gelekî heye. Heta hedîsekî Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje, Rabbê Alemê ji tewbê bi vî şeklê hez dike. Gava yek biçe çolekî de derbas bibe. Xwarina wî vexwarina wî di çi de be? Li hespê wî de be. Deva wî de be. Honda bike here bêumîd bibîne ji heyatê. Here binê darekî xwe dirêj bike di xew re biçe gava serê xwe bilind bike lê birêne Hoa ewî wî, hoa hespê wî li wê û barê wî li serê. Wey taze hate heyatê. Taze emrê wî hate cî em bêjin. Çand şa dibe Rebbê alemê jî wisa ji ebdê xwe wisa şa dibe. Ku tewbe bike. Îca em jî di vî şeve hanekê de tewbe îstixfar bikin, Rebbê xwe şa bikin ku Rebbê me jî me efû bike. Ku Rabbê me jî divê me çi bike? Me efû bike. Meriv bikeve îtîkafê, îtîkaf jî tiştekî muhim e. Dehê paşî de Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dikete îtîkafê. Ji di îtîkafê de meriv Quran bixwîne, dua bike, îbadet bike û meriv dua bike. Meriv çi bike? Meriv dua bike. Dehê paşî meriv niyeta îtîkafê jî bi vî şeklê meriv bêje. Neweytul îtîkafe ya Rabbî ez niyeta îtîkafê dikim. Gava meriv îtîkafê kir here mizgeftê tu tiştî neke seknandina mizgeftê jî îbadet e. Seknandina mizgeftê jî çi ye? Îbadet e. Îca ser mezhebê Îmamê Şafî ew ê dest pê dike. Îro dest pê dike 21ê Remezanê de şeva Leyletul Qedr e. Di vî 21ê hanekê de meriv dest pê bike heta dawiya paşê meşhûr 27ê Remezanê ye şeva Leyletul Qedrê. Îca meriv ji niha de dest pê bike, ji îşev de dest pê bike, belkî îşev be, belkî ama hedîsekî Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje di şevê kit de ye. Şevê kit 21, 23, 25, 27, 29. Çima belî nebûye ji bona ku ev dehê paşî meriv çi bike, meriv îhya bike. Dehê paşî meriv çi bike, meriv îhya bike. Xwedê Teala înşallah Remezana we qebûl bike, Remezana me qebûl bike. Xwedê Teala ev firseta ku Rebbê Alemê daye me ku em tewbe îstixfar bikin, evî Remezana hanekê îhya bikin, Xwedê Teala bixe hişê me, bixe eqlê me, bixe fikra me ku em çi bikin, em tewbe îstixfar bikin ji Rebbê xwe. Em jê efû bixwazin ew jî me efû bike û em ji Rebbê xwe dixwazin ev meha Remezanê bibe şefaetçî ji me re ji temamê misilmanan re. Meha Remezanê bibe wesîla efûkirina misilmanan, bibe wesîle ji bûna şiûra misilmanan ku misilman tev şiûra wan were cî, haja Rebbê xwe hebin, haja dînê xwe hebin. Lewra dînê me dînekî heyf e. Dînekî ku em bêjin îro zelîl bûye, îro em misilman xweyîtî lê dernakevin. Em anegorê xwe mane dikin. Em anegorê xwe dibin tînin. Em ji Xwedayê xwe dixwazin ku Xwedayê me bi lutf û kerema xwe hişê me bîne serê me, eqlê me bîne serê me ku em bibine ebdê baş jê re, ku em hesaba ku mezin hê nehatiye, hesaba qiyametê hê nehatiye, di vî dinyayê de her şev em mihaseba nefsa xwe bikin, em xwe top bikin, haca xwe bibînin û ku Xwedê Teala jî me efû bike. Ewe tev emanetê Xwedê dikim, Xwedê Teala rojê Remezana we qebûl bike, îbadetê we qebûl bike, Xwedê Teala nexweşê we hebe şîfa bike înşallah. Ewê ku deynê wan hebe Xwedê Teala edakirina wî nesîb bike. Xwedê Teala ewê ku miriyê wanan efû bike, dê û bavê me temama efû bike. Yek ji wan tiştê muhim ev e ku di vî şeva hanekê de meriv ji dê û bavê xwe re efû bike, efû bixwaze. Meriv jê ya Rebbî tu dê û bavê me efû bikî. Lewra efûkirina dê û bavê ku meriv bixwaze li ser serê meriv, li ser meriv ferz e. Ya Rebbî, Rebbî irhemhuma kema rebbeyani seğîran, Ya Rebbî çan em piçûk bûn me xweyî kirin, me mezin kirin, di Ya Rebbî tu dê û bavê me xêra wan mezin bikî, wan efû bikî, wan bixî cenneta xwe. Birayê me efû bikî, xwişkê me efû bikî. Metê me, xaleta me, apê di me, jin apê di me, kur apê di me, eqrebayê me ya Rebbî tu temaman çi bikî, efû bikî ya Rebbî. Tu piştî te hidayet daye me ya Rebbî, piştî ku te hidayet daye me ya Rebbî tu me nexarînî ya Rebbî. Piştî ku me hidayet dîtiye ya Rebbî em care jî em ji hidayeta te nezivirin, em nexurifin ya Rebbî. Ya Rebbî tu temamê misilmanan efû bikî, tu xêra wan mezin bikî, tu yardim bidî wan li ser kufrê ya Rebbî. Ya Rebbî tu kufrê perîşan bikî. Ya Rebbî tu îtîfaqa kufrê xirab bikî ya Rebbî. Tu îtîfaqa misilmanan çêbikî ya Rebbî. Ewe tev emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.